Piştî rûxîna rejîma Esed li Sûriyê, gelek geşedanên cûr bi cûr derketine holê û li dijî hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesedê û Rêveberiya Xweser şerekî taybet hat meşandin. Derbarê şerê taybet ku ji hêla gelek aliyan ve derdikeve û hewldanên derxistina fitneyên li Sûriyê, nivîskar û lêkolîner Lezgîn Îbrahîm ji Rojava TV re nirxandin kir. Lezgîn Îbrahîm diyar kir ku dagirkeriya Tirk di rewşa hestiyar de dixwaze aloziya Sûriyê kûrtir bike. Ev yek jî armancê xwe jî ku niha merheleke nû hate destpêkirin piştî ketina Esed ku rewşên Sûrî gerek dike berve lihevkirinekê were çêkirin ku êdî ev şer were rawestandin, êdî hemû pêkhateyên Sûrî di Sûriyeke nû de jiyan bikin. Êdî her kes pêwîstiyê heye ku lihevkirinek çêbibe lê li hemberî wê ev hemleyên li dijî herêmê hate destpêkirin ew jî ku dixwaze yek jî şer hîn gurtir bibe yanî ev yek helbet Tirkiye li dû vê yekê ku dixwaze şereke navxweyî derkeve. Her wiha Lezgîn Îbrahîm anî ziman ku ji ber fitneyên derdikevin nahêle têkilî di navbera Qesedê û desthilata Şamê de çêbibe. Rêveberiya Xweser û Qesedê û Şamê de çênebe. Ev hemû hemle yanî di va merheleyên hesas de helbet bandoriyê xwe wê li ser civaka Sûrî bike ye, wê li ser danûstandinên ku niha di navberî Şamê û Qesedê de berdewam e wê tesîrê xwe li ser hebe. Ji destpêka rûxîna rejîma Esed ve, dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bi êrîş û gefên xwe yên li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwaze tevlîheviyê di nava pêkhateyên Sûriyê de derbixe û fitneyê li herêmê belav bike.